دەستێکی دا پەیف هەبوو. پەیف bi Xwedê re bû û peyv xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê da bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî efirî û bê wî qet tu tişt ne efirî. Jiyan di wî de bû û jiyan ronahîya mirovan bû. Ronahî di tariyê şew didê û tarî nikare wê binixwe. Ronahîya rastî ew e ku hemî mirovan ronahî dike di dinyayê. Ew lê dinyayê bû û dinya bi wî efirî lê dinyayê ew nas nekir. Ew hat mala xwe lê gelê wî ew qebûl nekir. Lê hemûyan ku ew qebûl kirin û bawerî bi navê wî anîn, wî desthilatî dawan ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê ne ji xwestina bedenê û ne ji xwestina mirovan bû. Lê ew ji Xwedê çêbûn. Îsa berxê Xwedê ye ku gunehê dinyayê radike. Çawa ku Musa li çolê mar bilind kir, bi vî awayî divê kurê mirov jî bê bilind kirin. De her kesê ku baweriyê bi wî bîne jiyanê wî herheyî hebe. Çimkî Xwedê wisa ji dinyayê hez kir û kurê xwe yekta da. Wekî her kesê ku baweriyê bi wî bîne helak nebe, lê jiyana wî ya herheyî hebe. Xwedê kurê xwe neşiyan ku dinyayê sûcdar derxe. Lê ew şiyan ku dinya wî xilas bibe. Yê ku bawerî bi wî tîne sûcdar nayê derxistin. Lê ku bawerî neyne ji xwe sûcdar bûye. Çimkî wî bawerî bi navê kurê Xweda yekta neaniye. Dîwanbûn bi vî awayî. Ronahî hat dinyayê lê mirovan ji ronahiyê bêtir ji tarî hez kir. Çimkî kirinên wan xerab bûn. Her kesê ku xerabiyê dike kîna wî ji ronahiyê heye. Ew ber bi ronahiyê ve nayê dagûkirinên wî xuya nebin. Lê yê ku rastiyê dike tê ber ronahiyê. Da kifş bibe gokirinên wî ji Xwedê ne. Yê ku bawerî bi kur tîne jiyana wî ya herheyî heye. Yê ku biya kur neke jiyanê nabîne. Lê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Ev nizgînî ji bo te ye, bawer bike û xilas bibe. Dilê xwe hişk neke, Xweda hêviya te ye.